Li bajarên Bakur roj bi roj hejmara geştyaran zêdetir dibe û bi dehan kompanyayên geştyariyê rojane bi dehan otobûsan geştyaran tînin û li bajarên qedîm digerînin. Geştyarên ku serdana Diyarbekirê dikin, li mizgeft û derên dîrokî, xan û mekanên qedîm digerin û kebaba ciger û şîrnahiya qedayî fêdixwin û ava sûsê vedixwin û demên xweş derbas dikin. Çok güzel. Yani bir de yemek yesek. Ez ji bajarê Denîzliyê me, lê li Rihayê mamoste me. Me jî got em ê seredana Diyarbekir bikin. Diyarbekir gelek xweş e. Lê piştî kebaba cigerê bixwim ez ê biryarê bidim. Denemek istiyorum buranın ciğerini. Karadeniz'e gidiyoruz, Nevşehir'e gidiyoruz. Em her digerin û geştyaran jî digerînin. Em diçin herema Derya Reş, em diçin herema Egeyê û bajarên Nevşehirê. Her em diçin Batûmê jî. Hemû aliyên welatê me xweş e. Em ji bo rojekê hatin Diyarbekirê. Kêfa geştyaran jî gelek ji Diyarbekirê re tê. Di sala 2019 de nêzîkî 500,000 geştyaran serdana Diyarbekirê kiribûn. Diha çaverêkirin ku di sala 2020 de ji milyoneke zêdetir geştyar werin bajêr. Li ji ber bandora vîrusa koronayê tenê nêzîkî 120,000 geştyar hatin. Serokê Komeleya Geştyarî û Danasîna Diyarbekirê Edîb Paçal got: Em dibînin ku liv û tevgera geştyaran zêde dibe û ev jî ji bo aboriya me gelekî baş e. Diyarbakır'da turizmle ilgili çok ciddi bir hareketlenmeyi görüyoruz. Geşyaran dest bi serdana bajêr kirine, otelên me ji geşyaran tijî dibin. Li bazarê li û tevgera danûstandinê zêde dibe, xebatên ji bo pêşxistina geşyariya Diyarbekir, Reha û Mêrdînê berdewam têne kirin. Em çaverê ne ku ji payîzê û pêde hejmara geşyaran zêde bibin. Rayedana rêxistinên geştyariyê dibêjin, bi sisbûna rêkarên vîrusa koronayê re ew çaverêne ku îsal ji milyoneke zêdetir geştyar serdana Diyarbekirê bikin. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Diyarbekir.